Dem baş evalno em divê dersa xwe da li ser onfaltoyid bisekinin. Onfaltoyid tê wateya deman ha. Min berî niha ji bo Kurdî min vîdeoyek çêkiribû ji bo vê demê deman ha. Lê em ê divê vîdeoya xwe da li ser onfaltoyida Hollandî bisekinin. Onfaltoyid çi ye? Dema ku mirov karekî dike anha gêliya ku em tê de dijîn mirov karekî çalakiyekî bûyerekî bike ev dibe deman ha. Mînakem bibêjin ez diçim, ez dikim, ez dixwim, ez dibînim. Ev deman haye. Em ê niha li Hollandî binêrin. Di Hollandî da deman ha çawa tê çêkirin yan jî çawa tê sazkirin em ê li ser vê yekê bisekinin. Ez vê bibêjim ez ê dema ku em mînakên em ê mînakan bi Hollandî bidin ez ê bi Kurdî nedim deman ha çawa bi Kurdî tê çêkirin ez ê tarîfa vê nekim ji ber ku min vîdeoyek çêkiriye ez ê linka wê dayînim binê vîdeoyê hûn dikarin bitekînin û temaşe bikin ka di Kurdî de deman ha çawa çê dibe. Di Kurdî de deman ha cuda ye û bi Hollandî cuda ye. Awayê wê awayê em bibêjin pêkhatina wê cuda ye. Hevalno niha sê cureyên lêkeran hene. Di Hollandî da sê cureyên lêkeran hene ev ji bo me gelekî girîngin. Divê em van her sê cureyan baş binasin. Ez ê ji bo van her sê cureyan ji bo her cureyekî vîdeoyekî çêkim. Mînakem bibêjin em ê divê vîdeoyê da li ser rey xilmat xiverk vordin bisekinin. Ev tê wateya lêkerên rêzikî. Wekî lêkerên horê, belê, verkê, deylê, fîrê û bisxerme. Ev lêkerên rêzikî ne di Hollandî da. Ji bo vîdeo dirêj nebe ez ê bikim sê beşan. Dûra em ê li ser 10 rey xilmat xiverk vordin bisekinin. Ev jî tê wateya lêkerên nerêzikî. Pişra jî em ê ji bo sixeyt bar verk vordin vîdeoyekî çêkin. Ev jî tê wateya lêkerên veqetîn bar. Her wekî hûn jî dibînin li vê derê min pirsnîşan daniye. Daha pirsnîşanê me hene. Em ê di vîdeoyên din da li ser vê yekê bisekinin ji ber vê min lêker li vê derê nenivîsine. Em ê niha li ser lêkerên rey xilmatî verk vordin bisekinin. Em bi Kurdî jê re dibêjin lêkerên rêzikî. Ji lêkerên rêzikî re bi Hollandî zivak verk vordin jî tê gotin. Zivak verk vordin tê wateya lêkerên qels. Ev rey xilmat verk vordin yan jî zivak verk vordin çima wisa jê re dibêjin? Ev rey xilmat verk vordin di dema boriya têdayî da li gorî qaîdeyê çê dibe. Yani rêzikî ye. Em ê ji bo dema boriya têdayî jî ji bo Hollandî jî em ê vîdeoyekî çêkin. Hûn ê bibînin em dixwazin çi bibêjin. Lê em ê divê vîdeoyê da li ser dema niha bisekinin. Hevala divê em baş bala xwe bidinê. Di Hollandî da lêkerên wekî bi vî awayî wekî horin tê wateya bihîstinê. Horin tê wateya bihîstinê. Dema ku em li gorî kesan bikişînin lêkerê em ê çawa bikişînin? Em ê wiha bikişînin. Ev lêkera me hey li verk vord jê re dibêjin. Yan jî infinitive form. Yani lêker di rewşa mastarê de ye. Raderê de hê nehatiye kişandin. Ev halê hazir bi vî awaya horin. Tê wateya bihîstinê. Di Hollandî de rayeka deman ha heye. Ev jî li gorî ilk form tê peyda kirin. Rayeka deman ha li gorî ilk form tê peyda kirin. Ev jî bi vî awayî tê peyda kirin. Heke lêker piştî ku em enê jê bavêjin piştî dengdêrek hebe li vê derê heye o ew dengdêr dibe dibe dengdêreke dirêj. Bi vî awayî ilk hor. Ev ji bo kesê yekê me ez dibihîzim. Ay hort tu dibihîzî. Li vê derê ilk hor gavek em dibêjin te tineye. Em tê lê zêde nakin. Lê kesê duyem em tê lê zêde dikin. Hor yay gavek em pirs bikin em tê jê davêjin em tenê horê dihêlin. Yani hora vê derê ilk formê em dihêlin. Hor yay tu dibihîsî û hort ev jî tuyî lê ji bo nezaketê tê bikaranîn di Hollandî da. Hort û
tu dibihîzî lê derê em ilk formê ji bo kesê sêyem ji bo üyê em bi kar nayînin. Em dîsa tê lê zêde dikin. Te li vê derê dimîne. Hay hort ew dibihîze, zay hort ew dibihîze, hay ji bo mêran, zay ji bo jinan. Yani jî hay ji bo nêr, zay ji bo mê tê bikar anîn. Hekem em pirs bikin wekî vê em dîsa hortê tînin serê hevokê em pirs dikin. Hort hay, hort zay em bi vî awayî pirsê dikin. Em ê qasekî din di nav hevokê de em ê mînakê xwe nîşan bidin. Ev tenê ji bo baştir were femkirin min hevok Kurd çêkiriye. Hatin ser mîrfawt vay horin em dibihîzin, yûlê horin hûn dibihîzin, zay horin ew dibihîzin. Her wekî hûn jî dibînin dema ku dibe mîrfawt vay yûlê zay em heylî verkvor bikartînin. Em rewşa infinitif form em bikartînin. Yani em lêkerê hildidin û bi wê awayî em bikartînin dinivîsin. Lê li vê derê dîsa em ê ça bilêv bikin, em ê telafûz bikin, em ê bibêjin horin. Em ê hinekî dirêj bikin. Her wekî li vê derê du heb o hene. Em ê bi vê awayî bikarbînin. Bellin telefon kirin, tê wate telefon kirinê. Li vê derê hevana binêrin du heb le hene. Bi Holandî dibêjin el. Du heb le hene. Em ê li gorê ilk formê em ê peyda bikin lêkera xwe. Ji ber ku ji me re rayeka dema niha lazim e, koka wê lazim e. Em ê ça bikin, em ê enê jê bavêjin, li vê derê dibe bel, du heb el hene ne? Em ê lêyeke din jî jê bavêjin, wê demê em ê wê hildin bînin ber îkê. İk bel, ez telefon dikim, tê wate telefonkirinê. Binêr me ên jê avêt, me elek jî jê avêt û dûra em bikartînin. İk bel, em diheb elan, em diheb lêyan bikarnayînin. Yay belt, ji bo kesê duyem, ilk bel ez telefon dikim, yay belt tu telefon dikî. Gavak em pirsekê bikin, em tê jê davêjin, em dibêjin bel yay tu telefon dikî. Li vê derê em tê ji bo kesê duyem lê zêde dikin. Di Holandî de qayîde bi vî awayî ye. Lêkerên rêzikî ji xwe rey xilmatix verkvordin, gavek em dibêjin bawayekî jî ev e. Em têyekî lê zêde dikin. Li gorî kê? Li gorî kesê yekem, duyem, sêyem, çarem heta zayê em têyekî lê zêde dikin. Em devam bikin. Ü belt tu telefon dikî. Gavek em pirs bikin, em lêkerê hildin serê hevokê em dibêjin belt ü em têyê jê navêjin. Di yayê da yani tu, gavek em dibêjin yay yani tu, em têyê jê navêjin. Em dibêjin bel yay, lê di vir de em têyê jê navêjin. Di vir de em têyê jê davêjin, di vir de em têyê jê navêjin. Belt ü, hay belt, zay belt. Hay ew telefon dike, dîsa ew telefon dike, lê hay ji bo mêran, zay ji bo jinan. Hekem bixwazin pirs bikin, em ê beltê hildin serê hevokê, em ê bibêjin belt hay, belt zay. Li vê derê em dikarin pirsê ji bi vê awayî bikin. Demek em tên pirjimariyê vay belin em telefon dikin. Her wekî hûn jî dibînin ev infinitif form. Em lêkerê wekî wê, awayê wê masterê em bikartînin. Yûlê belin hûn telefon dikin, zay belin ew telefon dikin. Vay belin, yûlê belin, zay belin. Demek ku dibe mîrfawt em lêkerê wekî xwe yani ji wekî wê em bikartînin. Em tiştekî tê de naguherînin. Em heylî verkvordê tînin vê derê bikartînin. Yan jî jê re dibêjin infinitif form. Em infinitif forma wê bikartînin. Bi Kurdî em dibêjin mastera wê. Em raderîna wê em bikartînin. Em mînakeke din jî bidin. Em ê navan di nav hevokan de em ê bikarbînin. Merak nekin. Verkin, xebitîn yan jî karkirin. İlk verk. Evana heke bala velê ve li vê derê demek ku em dibêjin ilk hor li vê derê diheb o çêbûn. Gavek em dibêjin ilk verk
çima diheb eçhine bun jiber ku binerin. Gava ku em dibêjin verkin em enerji bavêjin çi dimîne verk dimîne. Diheb nedengdêr dimînin. Gava ku diheb nedengdêr bimînin em dengdêrekî li vê derê lê zêde nakin. Ev qaîde ji bo lêkerên vê awayî derbastar e. Lê lêkerên vê awayî gava ku wekî horin em bibêjin leyzin, lopen em gava ku em enerji bavêjin li vê derê dengdêrek dimîne em mecbûrin ku dengdêreke din jî lê zêde bikin bi wê awayî em ê binivîsin wekî îk hor. Lê divir de ne wisa ye. Li vê derê îk verk ji ber ku du nedengdêr hene em tiştekî lê zêde nakin tenê em enerji davêjin em îk formê em peyda dikin. Piştî em dewam dikin. Yay verkt tu dixebitî, îk verk ez dixebitim, yay verkt tu dixebitî. Li vê derê me têyek lê zêde kir ji ber ku kesê duyem e. Gava ku em pirs bikin em verkê em têyê jê davêjin verkêtînin serê hevokê. Verk yay tu dixebitî, û verkt tu dixebitî yan jî hûn dixebitin ji ber ku nezaket e. Û ji bo nezaketê tê bikar anîn. Gava ku em pirs bikin em ê têyê dîsa lê zêde bikin. Verkt û tu dixebitî yan jî hûn dixebitin tê wê wa tê ji ber ku em ji bo nezaketê bikardînin. Hay verkt ew dixebite, zay verkt ew dixebite. Îdî hay û zay hûn dizanin. Hay ji bo mêran, zay ji bo jinan. Hay ji bo nêr, zay ji bo mê tê bikar anîn. Em bixwazin pirs bikin em ê verkt hildin serê hevokê em ê bêjin verkt hay, verkt zay em têyê jê navêjin. Gava ku em tên pirjimariye yan jî bi holandî re dibêjin meervoud. Vay verkin em dixebitin, jullie verkin hûn dixebitin, zay verkin ew dixebitin. Em ên hevan lêkeran di nav hevokan da bikarbînin em lê binêrin niha. Horen. İlk hor het geluid van de regen. Ez denge baranê dibihîzim. Het geluid denk van de regen denge baranê. Regen tê wat heye baranê. Het geluid denge. Denge baranê. Het geluid van de regen ev bigiştî dibe denge baranê. Ik hoor het geluid van de regen. Ez denge baranê dibihîzim. Jij hoort het geluid van de regen. Tu denge baranê dibihîzî. Jij hoort li vê derê teme li zêde kir ji ber ku kesê duyeme. Heke em pirs bikin em ê bibêjin hoor je het geluid van de regen. Tu denge baranê dibihîzî. Ev jî pirs e. U hoort het geluid van de regen. Hûn denge baranê dibihîzin. Ev uya vê derê em bi Kurdî jê re dibêjin hûn ji bo hirmetê, ji bo nezaketê em bikartînin. Hoort u het geluid van de regen? Gava ku em pirs bikin jî em hortê tînin serê hevokê. Hij hoort het geluid van de regen. Ew denge baranê dibihîze. Zij hoort het geluid van de regen. Dîsa ew tê wat he ew denge baranê dibihîze. Wij horen het geluid van de regen. Em denge baranê dibihîzin. Li vê derê heyle verkvort me bikar anî ji ber ku meervoud e. Wij, em. Jullie horen het geluid van de regen. Hûn denge baranê dibihîzin. Zij horen het geluid van de regen. Ew denge baranê dibihîzin. Gava ku dibe meervoud em lêkerê wekî wê dinivîsin. Awayê wê master. Lêkera bellin em çawa bikardînin. İlk bel mein Freundin. Ez telefonî hevala xwe dikim. Mein Freundin hevala min. Tê wat heye hevala min. Li vê derê xuya ye ku keseke jin e. Yay belt ye Freundin. Tu telefonî hevala xwe dikî. Li vê derê ye Freundin telefona xwe. Ev jî ji bo ev Freundin ji bo jinan tê bikar anîn. Bel yay ye Freundin. Tu telefonî hevala xwe dikî. Bel yay ye Freundin. Ev yay û ye divir de aynı wat heye nadin. Ev ye tê wat heye xwe.
je vrienden hevala khwe li ev yay te wate tu bel yay tu telefoni je vrienden hevala khodiki u belt u vrienden hun telefoni hevala khodikin evj bo nezakete me gotte bikar anin belt u vrienden hun telefoni hevala khodikin ay belt sein vrienden au telefoni hevala khodike sein vriendin hevala khwe zij belt haar vriendin evji meye haar vriendin te wate hevala khwe zij belt haar vriendin au telefoni hevala khodike ev vriendin ave ver leve dere jbove meye jine em bebejin wij bellen onze vriendin telefoni hevala khodikin onze vriendin telefona me beborun hevala me ne telefona me hevala me jullie bellen jullie vriendin hun telefoni hevala khodikin jullie bellen hun vriendin au telefoni hevala khodikin leve dereci ve wat de hun vriendin hevala khwe ana benerin leve dere mirfaut me bekar ani meleker drawsha master de bekar ani yani jem bejin infinitive form me hele werkwoord bekar ani dama kudbe mirfaut vay bellen jullie bellen zij bellen leve derem tishteki lezeda naken u em tishteki jekem naken em lekeri wakiwe bekartinen em jwol lekera werkene çen minakan nişan bedin werken te wate khabatine ik werk 5 dagen per week as hafteye ben rojan de khabatem 5 dagen ben rojan per week hafteye ik werk 5 dagen per week as hafteye ben rojan de khabatem du kardi da amtkarma bejin as de nava hafteye da ben rojan de khabatem yani as ben rojan hafteye de khabatem lemet yahri سفك أمد شاب بجن أس هفتة بين روزان خبطم خلاص ياي werkt 5 dagen per week tu هفتة بين روزان خبطيم بنيرن ام تي بي جبير ناكن ام لزيدا دكن جبو كاسي ديام قالكو ام بپرسن ام تيجي دخن ام تاني werk ام دين سري هاوكي يعني إيك forma vedere ام لvedere جب كارتينن دمك ام جبو كاسي ديام بخازن بپرسن werk يه 5 dagen per week. De haftay 5 rojan de khabati. U werkt 5 dagen per week. Hun haftay 5 rojan de khabaten. Lve dere me khalak zede daniye. Ev khal dve bitshya me bishashi daniye. Khalak tani bese. Dve du khal nebuna. Gavakam beppersen jbo u werkt u 5 dagen per week. Hun haftay 5 rojan de khabaten. Hij werkt 5 dagen per week. او هفته 5 روزان دخبته zij werkt 5 dagen per week او هفته 5 روزان دخبته hay jbo meran me zij jbo jnan evvela leve dere me persoonlijk voornaamwoorden bekaran me jinav bekaran am dikaran düşüna jinav kadar navanj bekar bilin mesh minaken bebejin am dikaran bebejin Henk werkt 5 dagen per week am kan bebejin Julia werkt 5 dagen per week. Leve deri metene jinav bekaran yani zamir ne mecburun her tim am bebejin jinav kan bekar binin am karan navanj bekar binin le gore rawşe min leve deri jbo mijar hesantır bebe min zelatir jinav bekaranine le ne şartak am her tim jinav kan bekar binin Wij werken 5 dagen per week am Haftay 5 rojan dikhabten. Jullie werken 5 dagen per week. Hun haftay 5 rojan dikhabten. Zij werken 5 dagen per week. Ou haftay 5 rojan dikhabten. Zij werken 5 dagen per week. Bu Hollanda gavakam bebejin hin hesantren bebejin. Yani bu Hollanda bebejin gewoon praat. Waar khazai baag we bejin. Zij werken 5 dagen per week. Jullie werken 5 dagen per week. Wij werken 5 dagen per week. Beweer wij hem karam bejin.
Di dawiyê de çend hep mînakên me ji bo rey xilmatix verk bordin hene. Lêkerên rêzikî. Me got ji van lêkeran re zivak verk bordin jî dibêjin. Lêkerên qels. Lêkerên qels di dema borî de tê guhartin. Deng di wan de tên guhartin. Gava ku em ji bo van lêkeran em vîdeoyekî çêkin ez ê mînakan bidim ev çawa çê dibe. Niha hewce nake ji ber ku em di dema niha de ne. Lê zivak verk bordin bila ev di bîra me de be tê wateya lêkerên qels, lêkerên zayîf. Sterkê verk bordin hene ew jê 10 rey xilmatix verk bordin. Ew lêker ji ber ku ji xwe navê wê de jî xuya ye. Sterkê verk bordin di demên borî de ji nayên guhartin koka wan. Em ê mînakên wê jî bidin. Lê em niha tenê bizanin ku ev lêker rey xilmatix verk bordin û di Holandî de cüreyek lêkeran heye ku ev lêker jî lêkerên rey xilmatix verk bordin. Bi Kurdî tê wateya lêkerên rêzikî. Lêkerên wekî deylin, parvekirin, knîpin, birîn, opinin, vekirin, ûfinin, pratîkkirin. Dema ku mirov tiştan li ser hev hîn dibe ji bo hînbûnê ev lêkera ûfinin tê bikaranîn. Ev jî tê wateya pratîkkirinê. Ferfin, boyaxkirin, nayên, dirûtin, leynin, deynkirin, fîrin, pîrozkirin, bisxermin tê wateya parastinê. Ev lêker lêkerên rey xilmatix verk bordin. Hewala em dikarin tiştekî wiha jî bikin ji bo telafûza me baştir bibe. Em neyê bikar neynin çêtir e. Mînaken bibêjin, şûnaken bibêjin deylin Holandî telafûza neyê nakin. Di nivîsên xwe de dinivîsin lê telafûz nakin. Çawa dibêjin? Dibêjin deyle, knîpe, opine, ûfine, ferfe, nayê, leyne, fîre, bisxerme. Dengê ney bilêv nakin. Heke em jî wisa bikin ji bo me ê çêtir bibe ji ber ku zimanek çawa be divê mirov li gorî wî zimanî li gorê vê yekî hînê wî zimanî bibe. Yani mirov li gorê xwe na. Lê hûn bi vê awayî jî bibêjin ev neşaşe. Kes ji were nabêje hûn çima dibêjin leynin hûn çima enê telafûz dikin. Kes tiştekî wisa ji were nabêje. Lê heke em bixwazin axaftineke xweşik bikin em dikarin wekî Holandiyan telafûz bikin. Telafûza me wekî ya Holandiya be ê çêtir bibe. Hem kêfa wan ê were hem jî em ê bi awayekî rast bikarbînin. Heta vîdeoyeke din bimînin di xweşiyê de.